dev jivê xayintî berdin, dev jivê suce berdin, yani suce. Bila kes taybet ji bo Kurd, gelek Kurd. Yevel vallahi çuna buyna asker yani Türk namussuziye yani. İku diçe askerti ji Türk aradaki hainin, namussuzun, be ahlakın. Bila dev jivê xayintî berdin, dev jivê suce berdin, yani suce. Ev hanıma hani beritan dersim. Demek ki ev hanım li Şamê bû. Dema serokê Newewî, serok Xapo li Şamê bû. Ev jî dibin distê Apo re derbas bî. Ja kap şeklî yani saxî û salametîş Apo filîtî ya na ez nizanim. Wedît gelê me yê Bakurê Kurdistanê ev berpirsa PKK we muxatab dikir. Hemû kesên ku zarokê xwe dişînin eskeriya dewleta Tirk xayînin, xwefiroşin, bênamûs in, bêşeref in, bêexlaq in, çi hat berdevê wê got. Niha hûn ev kesê ku dengê xwe didin HDP. Ev kesên ku parêzerê Apo kîne niha parêzerê Apo bîroa sed salê ewa ku li dawiya İstiklal Caddesi li İstanbulê ye hemû bihîstin. Bekir Hanû û navê wê çi Pervîn Boldan ev hemû axaftina ev berîtan Dêrsim bihîstin. Gotinên wê bihîstin. Hûn dengê xwe didin HDP e. Hûn dibêjin bijî serok Apo e. Hûn zarokê xwe dişînin eskeriya Tirkî e. Demekî li gorî berîtan Dêrsim hûn xayînin, hûn xwefiroşin û heşayî we yani hûn bênamûs in, ev gotinê wê ne. Ez tenê gotinê wê dubare dikim. Ev gotin eger bêdeng wilo derbas bibe hûn ne xwedî helwest bin demekî ev gotin hemû rast. û haşa yani em ez wilo nabêjim. Ez wilo ez layîqî we nabînim ku kî bijî yani hûn Apoçî jî bin. Hûn çi ser min jî bêjin. Ez layîqî we nabînim ku berîtan Amed wilo were berîtan Dêrsim bi vî rengî nêzîkî we bir. Bi vî şêwazî we ji hemû tiştî bikişîne ha. Yani hûn hevalên PKK ne, hevalên HDP ne, hevalê çi bin bibin. Lê ev helwesta berîtan Amed dibe bê bersiv nemîne. Hûn çawa bersivê bidin hûn zanin. Yani li gorî ev berîtan Dêrsim sebrî ok ji xwe eskeriya Tirkî kiriye. Eskerî kiriye. Ne tenê eskerî kiriye. û ev berîtan ya zaniye ya nizane. Lê Cemîl Bayik baş dizane. PKK bedel PKK xwestî pere bide dewleta Tirkî ji bo wî ji eskeriyê xelas bike. Yani ji buçeta PKK biçi buçeta dewletê pere ji bo ku wî ji eskeriyê xelas bikin. û ne tenê wilo PKK pere da hinek kesa yani ji bo wan ji eskeriyê xelas bike. Belkî di nav de Muzaffer Ayata jî di nav de be. Yani ji bo wî ji eskeriyê xelas bikin pere ji PKK pere da dewleta Tirk ji bo Muzaffer Ayata eskeriyê nek. Xwest ji bo sebrî jî bike lê sebrî çû eskeriya xwe kir û qedand û piştî dema ku esker bû jî endamê komîtana vendiya PKK bû û piştî ku eskeriya xwe xelas kir jî li Bakur ma demekî pişt derket. Kî sebrî ok. Eger sebrî ok nê hesab ji vêya nexwaze ji berîtan Dêrsim nexwaze demekî gotinê berîtan Dêrsim li ser sebrî ok û li ser Nûreddîn Demirtaş û li ser Salaheddîn Demirtaş û li ser navî wî çi Osman Baydemir û Tuncer Bekirhan û li ser van hemû giregirên dew partî û Çeqilmaz partî û Dem partî û vana hemû gotinê wê rast.
يعني پیچێکی دەما و ئەف کەسێن بەرپرسێن پێکێکی دەرکەون دەئاخبن هەڵا وەکی دن ون خەلکێ دکن خاین ون ماڵا بەرزانی دکن خاین کی وەرەخنە بکە ونوان دکن خاین مەvێم فێم کرد مەزانی لێ ون هەرن هەواڵێ خۆشی بکن خاین دۆستێ خۆشی بکن خاین عیبا مەزن سۆسرەتا مەزن قەبحەتا مەزن ئەvێ ئەگەر ئەv داخویانیê hanê bê bersiv bimînin ji aliyê hadepê û ji aliyê ev Kurdê me yê bakur demekî bîdengî û bêbersivmayîn demekî ev axaftin mixabin rast